Mixabin Iraq ji welatên metirsîdartirîn welatan e ku bi karê rojnamevanî hatiye hilbijartin li rêzbendiya welatên cîhanê de. Li çarçovê wê de Herêma Kurdistanê heye, gel de jî Badînan heye. Hemî dema min gotiye Badînan metirsîdartirîn dever e bo karê rojnamevanî. Hemî deman jî rojnamevanên Badînan li bin metirsiya danin, hemî deman jî hereşe li ser wan dihêne kirinê, dihêne qutan, dihêne zîndankirin, dihêne Rêpirî dadgeha dihênekirinê. Ev hemî jî xalên reş in dikevine ser sumeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî devera Badînan kipkirin û bêdengkirina rojnamevanan, çalakvanên Badînan bêjîn egerê û çendê ku deselatê tirsê ji wê çendê heye ev ên henê bibine egerê û çendê pitir xelkî hoşyar bikin. Qehreman Şukurî yek ji wan rojnamevanan e çarçovê girtina karwanê rojnamevanên Badînan de hatiye destsersekirin. Pitirî 22, 23 roj e ew di nava zîndanên de ye. Mixabin heta nûke jî re parêzerê tû nehatiye dan, wî bibînin heta nûke bi kefalet jî nehatiye azadkirin. Ev e jî cihê mixabinî ye ku rojnamevan dema bête kirin, bête girtin, hosa reftar diger rojnamevanî da dête kirin her wek ku tawanbareke mezin yan jî têrorîstek hatiye destserkirin. Bihaneyên cuda, tometên cuda bo rojnamevanan dêne dirustkirin, dêne paldan bo rojnamevanan bo çendê Hem rojnamevan bêhne bêdengkirin hem jî dîvçûna hin babetan rakin ku deselatê li vê deverê pê xweş nîne. Ev e jî nabite gelê û çendê hem rojnamevanên vê deverê bêdeng bimînin hem jî ev keysên ku deselatê tirs jî heye aşkira nebin, bimîne veşartî. Ev rûyan sibayê ew hemî melefe, hemî keyse dêne aşkirakirin. Taybetî jî ku ev melefên girêdayî û çendê ne ku gendelî bitin yan her kareke bitin ku deselatê pê xweş nebitin bête aşkirakirinê. Daxwaza azadkirina Rojnamevan Qehreman Şikurî dikin ji wan rojnamevanên bi wê re hatiye desteserkirin. Ev jî dê bite gerê û çendê pitir sum'eta Herêma Kurdistanê, pitir wê demokrasiyeta bi nav jî heye ku li Herêma Kurdistanê ye, çavên biyaniya, çavên derve de agehdar yên agehdar kirêt bike. Ji ber ku wek ku pêştir nemaye tanûke jî dinya ji derve jî çavekê ser Herêma Kurdistanê û desthilata Herêma Kurdistanê heye ku ew zanin Herêma Kurdistanê Çawa rojnamevanan serederî digel dadiketû re rojnamevanên devera Badînan û giştî û Herêma Kurdistanê çi rewşeke xirab dane.